Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeya na Radyoya Dengê Gel dem baş îro 14 Hezîranê 2025 Şemî li Brukselê saet 10 li Amedê 11 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. KCK têkildarî êrişên Îsraîlê daxuyanî da. KCK têkildarî êrişên Îsraîlê daxuyanî da. Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK têkildarî êrişên Îsraîlê da daxuyaniyek nivîskî weşand. Daxuyaniya KCK wiha ye, Duh piştî nîvê şevê Îsraîl li dijî Îranê êrişên berfereh ên hewayî kir. Mixabin ev şerê ku di heftê Cotmeha 2023 de dest pê kiribû bi her aliyê xwe ve ziraran mezin da gelan, bû sedema hilweşandinê û êşên mezin kûrtir kir. Şerê ku bi destê dewletan bi armanca desthilatdarî û hegemonyayê tê pêşxistin, bi tu şêweyî jî pirsgirêkan re nabe çareserî û êşên mezin dide gelan. Rê li ber êş, mirin, windahî û hilweşandinan vedike. Di dîroka Rojhilata Navîn de xuya bû ku şer ji tu pirsgirêkan re nabe çareserî. Rê li ber êş, windahî û hilweşandinan vedike, pirsgirêkan zêdetir kûr dike û tîne rewşekê ku di nav de asê bimînin. Em vê şerê ku li gelan dide windakirin û rê li ber hilweşandin û zirarê vedike, şaş dibînin û şermezar dikin. Divê êdî ji aliyê her kesî ve were fehmkirin ku şer ji pirsgirêkan re nabe çare û dev ji polîtîkayên şerê were berdan. Em wekî tevger bi hişmendiya vê heqîqet û rastiya dîrokî tevger dikin. Em di wê baweriyê de ne ku divê pirsgirêk bi rêbaza siyaseta demokratîk û muzekereya demokratîk a ku Rêber Apo daniye hole werin çareserkirin. Em bang li her kesî dikin ku bi vê têgihiştinê û bi vê zemînê xwe tevger bikin. Her wiha ne bi şer lê bi siyaseta demokratîk, diyalog û muzekereya pirsgirêkan çareser bikin. Em bi vê wesîleyê carekê din diyar dikin ku çareseriya pirsgirêkên Rojhilata Navîn tene bi modernîteya demokratîk û têgihiştina netewa demokratîk pêkan bibe. Bi têra xwe hatiye îspatkirin ku bi hêrsa hêz, desthilatdarî, hegemonya û zîhniyeta netewdewleta yekparêz di a modernîteya kapîtalîst li Rojhilata Navîn ku baxçeya gel, bawerî û çandan e, jiyaneke bi aştiyane nehatiye avakirin û wê neyê avakirin. Ev zîhniyete ku zêdeyî 100 sal in tê dewamkirin, Rojhilata Navîn asê kiriye. Ji aliyê her kesî ve tê zanin ku rêbertiya me ji bo ku vê asêmayîna dîrokî ya Rojhilata Navîn derbas bike di nava hewldaneke mezin de ye. Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo ku di 27 Sibata 2025 de kir ji bo derbaskirina vê asêmayînê ye. Zirarên ku şerê tê kûrkirin dide gelan, giringiya vê banga dîrokî careke din derxistiye holê. Em li ser bingeha vê rastiya dîrokî bang li gelan, jin û hemû hêzên sosyalîstên demokratîk dikin ku banga dîrokî ya Rêber Apo zêdetir fehm bikin, rêxistbûna xwe mezin bikin, hevgirtina xwe xurttir bikin û çareseriya demokratîk pêş bixin. Medya Îranê du F-35ên Îsraîlê hatin xistin, pîlota jin dîl hat girtin. Sîstemên parastina hewayî yên Îranê du balafirên şer yên F-35ên rejîma Îsraîlê xistin xwarê. Li gorî nûçeya Ajansa Nûçeyan a Tansîmê, pîlota jin yek ji balafirên ku hate xistin sax hatiye girtin. Li gorî Tansîmê, Îran di heman demê de çend dronên piçûkên Îsraîlê jî bi serketî xistine xwarê. Her wiha hate gotin ku hemû hedef hatine wêrankirin. Piştî bûyerê tê payîn ku artêşa Îranê di demijmêrên pêş de hûrguliyên zêdetir derbarê mijarê de bi raya giştî re parve bike. Heta niha ji aliyê Îsraîlê ve tu daxuyaniyek fermî nehatiye dayîn. Îranê bi zêdetirî 100 fuzeyan êrişî Îsraîlê kir, 40 kes birîndar bûn. Artêşa Îsraîlê diyar kir ku Îranê nêzî 100 fuzeyên balastîk avêtine Îsraîlê û gelek ji wan li hewayê hatine tinekirin. Hat ragandin ku Îranê li Tel Avîvê xist û di encamê de nêzî 40 kes birîndar bûne. Êrişên Îranê yên li dijî Îsraîlê didomin. Tê diyarkirin ku artêşa Îsraîlê fuzeyên Îranê li hewa tîne xwarê. Lîderên sê welatan bi rojeva Îranê hevdîtin kirin. Îsraîlê li dijî Îranê êrişên berfireh dan destpêkirin. Di êrişan de santralên nukleer jî di nav de gelek baregehên leşkerî hedef hatin girtin û fermandarên payebilindên Îranê hatin kuştin. Berdevkê Hikûmeta Almanyayê ji Reutersê re axivî û got, Lîderên Fransa, Îngilistan û Almanyayê têkildarî rewşa li Îranê li ser telefonê hevdîtin dikin. Li gorî Reutersê di êrişa Îsraîlê de bi dehan payebilind hatine kuştin. Di nava kuştiyan de Fermandarê Hêzên Hewayî Fezayê yê Muhafizên Şoreşê Emîr Alî Hecîzade jî heye. Sûriye, Urdun, Iraq û çendek welatên din ên li herêmê jî qadên xwe yên hewayî girtin. Sûriye piştî êrişa Îsraîlê ya li dijî Îranê ragihand ku ji saet panzdehan ve qada xwe ya hewayî girtiye. Dem Partî, Êrişên Îsraîlê yên li ser Îranê krîza herêmê kûrtir dikin. Komîsyona Karên Derve ya dem Partî derbarê êrişên Îsraîlê yên li ser Îranê daxuyanî da. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Ji ber êrişên Îsraîlê sivîl zirarê dibînin. Mîna li Xezayê qanûnên navneteweyî nas nake. Hikûmeta Netanyahu jî ber berpirsiyariyê direve. Daxuyanî wiha dewam dike. Hedefgirtina tesîsên nukleer yên çalak li Îranê rê li ber karesateke mezin a jîngehê vedike. Êrişên bi vî rengî ne tenê gelê Îranê di heman demê de gelên welatên cîran jî dixe xeteriyê. Îsraîl bi van êrişên ku piştî pişta xwe dispêre dûrbûna erdnîgariyê berpirsyartiya wê nîşan dide. Dem Partî bang li hikûmeta Amerîka û Îsraîlê kir ku demildest dawî li van êrişan bînin û muzakereyên dîplomatîk bidomînin. Li Bielefeldê êrişên dewleta Tirk ên li dijî qadên gerîla hatin protestokirin. Êrişên artêşa Tirk a dagirker ên li ser Herêmên Parastina yên Medyayê zêde dibin. Ev êriş li bajarê Bielefeldê Almanyayê bi mitîngekê hate protestokirin. Kurdistanî û dostên xwe saet hejdehan de li pêşiya stasyona trenê ya navendî li hev civiyan. Di çalakiyê de li ser navê Nav Yekê Sosin Kartal axivî û got, Eger qala aştî û xwişk û biratiyê dikin bila gavan bavêjin. Bombe li ser me dibarînin ma ev maqûl in. Bila dev ji faşîzma xwe berdin em ê tenê em tenê dixwazin bi awayekî mirovî jiyan bikin. Li ser navê Navenda Civaka Kurd a Demokratîk a Bielefeldê jî Hasan Ozden axifî û got, Di kongreya dawî ya PKK'ê de ji bo çareserî û aştiyê biryar hatin girtin. Lê derdorên ku ji şer sûd werdigirin naxwazin ev pêvajo dewam bike. Divê gelên Tirk û Kurd aştiyê bi hev re ava bikin. Eger gavên destûra bingehîn neyên avêtin bila ji me hêvî nekin ku em çek berdin. Di van şert û mercan de me neçarî çekê nekin. Mîtîng piştî axaftinan bi banga tevlêbûna li Mîhrîcana Jinan ya Zîlan bi dawî bû. Çalakvanan li ber dirûşmeyan daxwazên xwe yên aştiyê careke din anîn ser ziman. Reyhan Hacîoglu ji girtîgehê derket. Dê li ciyê min li ciyê ku min hiştibû ez ê bidomînim. Rojnameger Reyhan Hacîoglu ku beriya niha hatibû girtin di danişîna ewil a doza xwe de hat berdan. Hacîoglu doh ji girtîgeha Tîpa T a Wanê derket. Reyhan Hacîoglu li ber girtîgeha Tîpa T ya Wanê ji aliyê partî û saziyên demokratîk ve hat pêşwazîkirin. Hacîoglu li vir axaftinek kin kir û got, Ez taliyeya xwe weke azadî nabînim. Ev pêvajoyeke dilgirtinê bû. Her tim çapemeniya azad wiha hedef tê girtin. Belê pêvajoyek heye û ev jî pozîsyona me zêdetir dike. Pêywira çapemeniya azad di vê pêvajoyê de hêj zêdetir dibe. Ez ê karê xwe yê rojnamegeriyê cihê lê min hişt bidomînim. Bêdengiya li dijî êrişên kîmyewî hevkariya sûc e. Li Swîsreyê protestoyên li dijî êrişên dewleta Tirk a dagirker dewam dikin. Tevgera Jinên Kurd a Swîsreyê YJKS têkildarê mijarê daxuyanî da. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Ev êriş ne tenê li dijî gerîlayan li dijî mirovayê tên kirin. Bikaranîna çekên kîmyewî êrişa li dijî hiqûqa şer û mafê mirovan e. Bêdengiya civaka navneteweyî di vê mijarê de hevkariya sûc e. Dewleta Tirk bi bombeyên kîmyewî bersivê dide banga aştî û çareseriya demokratîk. Ev êrişên namerdane encama polîtîkayên polîtîkayên şerê taybet a zîhniyeta faşîst e ku li dijî îradeya aştiyê tê meşandin. Bikaranîna çekên kîmyewî sûcê şer e. Em bang li gel dikin ku li dijî van êrişan dengê xwe bilind bikin û civaka navneteweyî jî demildest bikeve tevgerê. Di dawiya daxuyaniyê de banga mezinkirina berxwedana li dijî van êrişan hat kirin. Li Mexmûrê duyemîn pêşbirka lîstokên Kurdî dest pê kir. Li Bargeha Mexmûrê duyemîn pêşbirka lêîstokên Kurdî dest pê kir. Kurdî li Parka Şehîd Aryen Cûdî dest pê kir. Di pêşbirka lêîstokên ji ji aliyê zarokan û ciwanên wargehê ve kom bi kom hatin lêîstin. Wê ev pêşbirk du rojan bidome. Guhdarên hêja me hatin dawiya nûçeyên xwe dem baş.